Ciwanekî xelkê Duhokê programeke chatê nû dirust kiriye û niha mijûl e da programa xwe pêş bixîne. Lewma navê programê Pêşmerge Messenger e. Heta nûke nobîte nêzîkî heyvekî me ev tişte belav kiriye û li 12 welatên cîhanê tête bikaranînan. Astê yekê welatê Kurdistanê ye û paş Iraq e û paş astê sê welatên Yekgirtî yên Amerîka ye. Yanî 12 welatên cîhanê ev tişte tête bikaranînan. Heta nûke vî sîstemê me şiyana wergirtina 12 milyon endaman heye. Îbrahîm namîne li hêviya ku Kurdistaneke serbixwe were ragihandin. Wî Kurdistan nav welatên cîhanê de jimartiye û kesê xwe di programa wî de tomar bike, dikare welatê xwe Kurdistan qeyd bike. Kurdistan me welatê ku kar înaye wek meselen Kurdê Rojava bîtan Rojhilat her dişêtin Kurdistanê der hilbijêrîtî meselen. Her çar parçe dê Kurdistanê hilbijêrît. Jimareke mezin ji programên chatê û torên komelayîtî ser înternetê hene, lê Pêşmerge Messenger bala ciwanan dikişîne. Ev dahênane kiriye ve û ev tişte çêkiriye ve ku taybet miletê Kurd ve û hege bijîn tiştekî xomalî û bi rastî hege bên berawirdê digel bernamecê Îbrahîmî ku Pêşmerge Messenger e digel bernamecê dî bikin bi rastî evî hindek pêşkeftinê dî tê de bo nimûne gelek bileztir digehîtin. Kesên Pêşmerge Messenger bi kar tînin li hêviya pêşxistina wê ne da karibin peywendiya bi deng û reng bi rêka wê programê bikin. Pêşmerge bi şerê li dijî çekdarên DAIŞ bala cîhanê kişandine. Ciwanên naçin sengerên şer jî her hewl didin navê pêşmerge li hemû beşên jiyana rojane beşdar bikin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Duhok.